Piştî bangwaziya rêberê Partiya Karkerê Kurdistan PKK Abdullah Öcalan di nav civakê da hêviyeka aştiyê pêk hat. Li ser vî jî jinên Kurd radigihînin ku bila ev hêvî ji hêla ti kesan vaneyê betal kirin û dewleta Tirkiye jî di vî warî da gavan bavêje. Dayikên Kurd li pey banga Öcalan radiwestin. Ew didin zanîn ku li Tirkiye rêya aştiyê vekiriye. Wek dayikên Kurd ew ê heta dawî karûbarên aştiyê bimeşînin. Ew gava bi Tirkî dibêjin barış ango aştî himan demê da jî banga wekeviyê dikin. Em barişê dixwazin artık bes e yani bi rastî jî tiştî xweş çê bibên milletê me behewî yani millet perêşan bûye dibên ê de di vî bajarî de bi rastî jî em dixwazin barişek çê bibî em dixwazin wekeviyek çê bibî. Li Tirkiye nêzîkî 5 salek ku di navbera PKK û Tirkiye'da şerek berdewam dike. Li gorî daneyên resmî bêtirî 40,000 kes di pozberiyan da jiyana xwe winda kirine. Dayik radigihînin ku êdî bila zarokên Kurd û Tirk neyên kuştin bila aştî were. Em naxwaz cinazê eskera jî were, em naxwazin ê gerîla jî were, em barişê dixwazin, em heta ku em sax bin, em barişê dixwazin, em ji barişê zêdetir, em tiştekî naxwazin. Li gor daneyan li Tirkiye bêtirî 10,000 Kurd ji ber egerên siyasî di zindanan dane. Dayikên Kurd radigihînin ku heke aştî pêk were û ev girtîgeha vala bin. Ji ber vî jî tiştê herî giring aştiyê diyar dikin. İnşallah ve barış çê bivel tamamê dünyayê li her memleketî li her wextê li her ê hefsa ê girtî hefsa ê çolal ê her kesî barış çê bive her kes bike meqsed û miradê xwe her malê xwe batê bavê xwe em barişê dixwazin. Rayedarên Tirkiye dibêjin gava PKK ji çekdest berde û xwe tasfiye bike wê tiştên baş pêk werin. Di vî warî da Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û Serokê Giştî yê MHP Devlet Bahçeli jî di hêviyekê dane. Lê ji bo Kurdan wê çi gavan bavêjin heta niha jî ti tiştek nehatiye diyar kirin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, İstanbul.